Bê bêxweyî û kî ye wîsa bê bêxweyî xweyî kî? Eh, xweyîkirin û muhafazakirina zaroka, belê, hedanet. Muhafazakirina wî, beslenna wî, biya. Belê. El-hedanetu hifzu men la yestaqillu bi umurihi. Hîza wî merivê ku bi îşê xwe nikare bike. Sebî jî dibe, extiyar jî dibe. Eynî Belê, her bi serê dibe. bi serê xwe nikare îşê xwe bimeşîne, belê. Feqet esas di vir de li ser sebiyê dibêje ama extiyar hê ji wan ji wan wêdetir in dayî. Ne wisa, ew jî eynî wisa ne, belê xwe. Ew jî eynî wisa ne. Belê. Hifzu men la yestaqillu we terbiyetuhu û terbiyekirina wî bima yuslihuhu bima yê ku wî biselhîne, bike însan, bike meriv, bîna toplimê şik pê. Wel înas û pîrek elyaqu biha diha layiqê bi hedanetê ne. Çima? Liennehunne pîrek eşfequ diha merhemet lê kirin we ehda île terbiyetî û bal terbiyê ve diha hîdayeta wan yanî îsala wan a ku diha xweş karin wan terbiye bikin wan muhafaza bikin. Wa asberu alel qiyamî biha diha sebra wan heye li ser qiyama bi hedanetê. Wa ewlahunne ewlayê ewka ewlayê pîreka ummun dê ye. Çima dê diha ewla ye? Lî wufûrî şefeqetiha çimkî şefeqeta dê pir e. Time di pey dê de ummahatun liha diyê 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 yudlîne Ewan ummehata ji gihîjin bi înasî bi pîreka yanî diya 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 dê bûya. Liennehunne çima ummehatê dê ummehatê dê yuşarikna ew jî îştîraka dê dikin fîl irsî wel wîladetî hem di mîrasê de hem di di doğumê de yanî ku dê dê aniye diya dê dê aniye diya dê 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 bûya wê hevdu anîne heta gihîşte vî sebî anîne. Belê. Mînas liennehunne yuşarikne fil irsî wel wîladetî yuqeddemu aqrabuhunne fe aqrabuhunne ey bê teqdîmkirinê en nêzîkê bi bal sebiyê ve en dê dê tune be diya dê diya dê tune be diya diya dê diya diya dê tune be Here ez wina rehet rehet hema ha belê. Wel-cedîd qewlê cedîd yuqeddemu ba'dehunne piştî dî dî diya da ummu ebîn diya bavê. Sime di pey diya bavê da ummehatuha diyê diyê diya bavê diyê diya bavê. Yanî diya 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 bavê wî ra. فأقربهن والجديد يقدم بعدهن أم أبي ثم أمهاتها المدليات ئەوانێ ku diyê diyê bavê ku digihîjin bi înasîn bi pîreka. Sime di pey ev diyê bavê diya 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 bavê bûye hawayî eger di pey wî carê Sümme ummahatuhel mudliyatu. Bi înasîn sümme ummu ebî Ummahatuhel mudliyatu bi înasîn bi pîreka. Tamam. Sümme ummu ebî ebîn kezalike. Pey re îca diya bavê bavê di pey wî de diya Diya bavê bavê diya diya bavê bavê avê. Erê. Ey sime ummahatuha ummahatê diya bavê bavê el mudliyatu bil inas bi inasî ku bi hev pîreka ji hev bineqin bi pîreka bigine. Ne. Sime di pey diyê bavê de jî ummu ebîn Ummu ebî ceddî, diya bavê kalê. Kezalike, diya bavê, diya, diya bavê kalê. Ew jî kezalike yanî ku bi pîreka digihîjine. Belê. Ey umme ummahatuha, diyê bavê kalê ku el-mudliyatu. Bi înas. Û digihîjinê du bi înasîn bi pîreka. Yuqeddemu min kullin minel ummahatil mezkuretî el qurba fel qurba. Tamam. Tê teqdîmkirinê ji van tiyê ku me behs kirin ê ku nêzî bi ba sebiyê dibe bi tertîba nêzbûnê. Tamam. Ve qudimet ummahatul ummi ala ummahatil ebî, çima ji sebî re diyê ba diyê dê miqedemê li ser diyê bavê ne, li quwetîhinne ji bo quweta diyê dê fîl înasî fîl irsî di mîrasê de quweta wan daha zêde ye. Çima? Liennehunne diyê dê la yesqutne bil ebî bi bavê seqim nabin. Bi xilafî ummahatî diyê bavê bi bavê seqit. Erê. Yanî mesela yekî bimre diya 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 yî jî hebe waris e ama ku bav hebe jî waris e ama diya bavê ku bav hebe ne waris e. Belê. Wel qedîm û qewlê qedîm ewa ye. Qewlê qedîm, Tuqeddemil exewatu, xwişk, wel xalatu, xatî, tên teqdîmkirinê eleyhinne ê ela ummahatil ebî wel ceddî el mezkuratî. Di qewlê qedîm de xwişk yanî yek xwişkek Xwişkê sebî, xwişkê sebî û xatî wê tên teqdîmkirin li ser diya bavê wî û li ser diya kalî wî. Diya kalî. Tamam ez here. Wechul cedîdî, Wechê cedîd, qedîm ewha ye, ev xwişk miqedem in. Wechê cedîd jî ku dê miqedem in. Ennehunne, dê, eqwa qerabeten, qerabeta wan daha nêzî ye, çima liennehu Liennehunne. Yu'teqne alel weledî. Liennehunne, yu'teqne alel weledî. Li ser weledê tên azakirinê. Yanî wexta ku Em bibêjin bikevine bin destê weledê otomatîkmen dibin azad. Belê. Yu'teqne alel wewe îca piştî ku tên azadkirinê ê dibe heqê wan e. Wîlayet heqê wan pîreka ye. Belê. Ve wechul qedîm, wechê qedîm çi ye ku dibê exewat, ennel exewatî wel xalatî, xwişk û xatî, yudlîne bil ummî, bi dê digêne sebiyê. Weye dê muqeddimetun alel ebî, ser pêşiya bavê ye. Belê. Fekezalîke di hedanetê de piştî ku dê pêşiya bavê ye, yuqeddemu men yudla biha, tê teqdîmkirinê ê ku bi dê bigihîje. Men yudla biha, men yudla bil ummî, ala men yudla bihî, li ser evê ku digihîje bavê. Fekezalîke, fekeza yuqeddemu men yudla biha bi dê Tê miqedemkirinê ela men yudla bihî bi bavê, yanî merivê dê yê ku bi dê bigihîje wî sebî, miqedemê li ser ê ku bi bavê bigihê sebî. Yanî eqrebayê dê li ser eqrebayê bavê de ne. Belê. Li ser eqrebayê bavê de ne çimkî ê terefê dê daha merhemeta wan heye. Belê. Ve tuqeddemu cezmen tê miqedemkirinê qet'iyetle uxtun ela xaletî. He. Xwişk berî xatî. Yanî yek xwişka wî heye, xatiya wî heye. Mesebî teslîmî kê bikin? Em ê teslîmî xwişkê bikin, teslîmî xatiyê nakin. Çima? Lienna xwişk eqrebu minha, nêztirê ji xatiyê ye. We xaletun ala bintî exî, yekî ku xatiyê wî hebe û qîza xwişka wî hebe, em ê teslîmî xatiyê bikin, teslîmî qîza xwişkê nakin. Qîza bira bira. We bintu. Qîza bira qîza xwişkê nîne. Qîza bira û qîza xwişkê tev. Erê qîza bira qîza xwişkê tev eynî. Erê. Liennaha çimkî xatî tudla bil ummî bi xilafî ma. Xatî bi dê digihîje sebîyê ama qîza bira û qîza xwişkê bira û qîza xwişkê bi bavê digihîjinê. Xatî bi bavê digihîjinê. Tamam. Here. We bintu exîn we bintu uxîn miqedeme qîza birê qîza xwişkê miqedemê ela emmetîn li ser metê ye. Belê. Yanî ku yekê qîza birê hebe, qîza xwişka wî hebe û met hebe em ê bidine qîza birê qîza xwişkê em nadine metê. Met aha dûrê. Kema yuqeddemu ibnul axî Ha îbareya te çi ya min xerab bîye? Kema yuqeddemu ibnul axî fil mîrasî alel emmî. Birê lawê birê tê miqedemkirinê di mîrasê de alel emmî li ser apê. Erê. Lawê birê merhebe apê merhebe warisê meriv lawê birê merve apê meriv. Ve uxtun minel ebeweynî, xwişka ji dê û bavê, ew ya muqeddeme ala uxtî min ehedîma, li ser xwişka bavê ya xwişka dê. Erê. Çima lê quwetê qerabetê xwişka dê û bavê mexlûbatiya wê dihate. Rast. Belê. Wel asah, qewlê asah, teqdîmû uxtîn min ebîn ala uxtîn min ummîn. Xwişkekî bavê heye, xwişkekî dê heye. Xwişka bavê miqedemê li ser xwişka dê ye. Belê, di mîrasê de jî ew quwetî ye, belê. Ev yanî ji hedanetê re xwişka dê ji xwişka bavê miqedem e. Na, ez wila na, na. Xwişka bavê ji xwişka dê miqedem e. Ah, ew. Çima li quwetî irsiha çimkî mîrasa xwişka bavê miqedemê li ser mîrasa xwişka dê. Belê. Wesanî qewlê didiya eksuhu xwişka dê miqedemê li ser xwişka bavê ye. Çima lil îdlaî bil ummî xwişka dê bi bavê digihîje bi dê digihîje me. Ev hedanet jî îşê diya ye ne îşê bava ye. Belê. Ve xaletun ve ammetun li ebîn aleyhima li ummî. Men. Meta xatiya ji bavê, meta ji terefê bavê de miqeddem dibe li ser çî? Met û xatiya dê. Belê, yanî met û xatiya bavê meriv heye û met û xatiya diya meriv heye. Eva bavê meriv tê teqdîmkirin ser a dê. A dê. Çima li quwetî cîhetî li ubuwetî cîhetê bavîtiyê diha quwetî. Wesanî eksûhû ê didiya dibê na em ê xatiya dê û meta dê em ê sebî teslîmî bikin, teslîmî a bavê nakin. Çima rîayetê nîcanib cîhetî umûmetî ji rîayeta cîhetê dîtiyê yanî dêtî demekî terefê dê li kî yanî be qelbê zeîf li wî terefî ye ew ê daha şewîter teref. Ew qewlê sanî ha qewlê ewel daha quwetî ye belê. Tabii. Qewlê ewel mîrasê me. Belê. Wa suqûtu kullî ceddetin la terîsû Saqit dibe bi suqûtu kullî ceddetin evet. Ji hedanetê saqit dibe ez onan çiqa ew pîreka ku hebe ew pîreka ku mîrasê nestîne ji hedanetê saqit dibe. Ji hedanetê saqit bi suqûtu kullî ceddetin la terîsû ew ceddeta ku mîrasê nestîne we yeletî tudlî bi zekerîn beyne unseyeyni. Belê. Ew pîra ku bi ewkê bi bavê di navbeyna di diya da. Belê. Mesela wekî çi? Ke ummî ebîl ummî. Wekî diya bavê dê. Diya bavê dê ew ya mîrasê nas. Mîrasê ji ber ku nas tîne heqê wê ji hedanetê jî saqit dibe. Çima li îdlaiha ji bo ku digihîje sebiyê bîmen la heqe lehu fîl hedanetî wan kesê ku heqê wî di hedanetê tune ku bav alel eslah. Ser qewlê eslah. Seyda em 440 e Isnayê mala Nuh tu bi xêr hatî 440 sahîfe belê. Wesanî me got kullu umme ceddetin la terîsû. Belê. Ew ceddetê ku la terîsû me got ev ê ku têkeve navbeyna di hebe di wekî diya bavê dê. Erê. Yanê ka mîrasê nasîne hedanetê wî heqî hedanetê tune ya qolê diya la terîsû. Çima? Li wîladetîha çimkî wî jî doxmê kiriye, wî jî weldan. Belê. Ew jî yanî dê ye ala kulli hal. Belê. Ve şimûlî ehkamil usûlî la ku bê esil diya bavê dê jî dê ye. Bav e yanî dê ye, bav e, ew jî tê gotinê û jî wan weldan. Ve şumûlî ya Seyda ehkamil usûlî leha fil itqî. Ve şumûlî ehkamil usûlî leha fil itqî ve luzûmîn nefeqetî ve xeyrîha. Şumûla ehkamê usûlê şamilê ser diya bavê dê tê. Di itqê de, di azadkirinê de ew jî azad dibe. Yanî ku mesela ku torinê wê bibe weliyê wê tê azad. Erê. Ve luzûmîn nefeqetî, nefeqê wê jî lazim dike li ser û li ser. Erê. Ve xeyrî ma xeyrê itq û nefeqe. Ji ber vîya a heqê heqê hedanet heqê hedaneta wê jî saqit nabe. Belê. Lakin teteexxeru ev diya bavê dê meexere an cemî'il mezkuratî ji tamamê wan diyê ku me gotin û xwişk û xatî û filana lî du'fiya çimkî zeîf e. Belê. Ve fî ma'nel ceddetî saqîtetî di ma'na pîra ku ji hedanetê saqit e di wê ma'na wê de ye kullu mehremîn tudlî bîzekerîn la yerîsû. Kulê mehremê ku bi mêra digihîje sebiyê ama mîrasê nasîne ewana jî xedane ji wan re tune. Wekî çi? Ke bintî îbnî li bintî. Wekî qîza lawê qîzê. Çawa qîza lawê qîzê çawa çêdibe zilam? Qîza kurê qîza me. Sade bike. Qîza lawê qîza lawê qîzê. Qîza kurê qîza meriv. Seyda. Qîza kurê qîza meriv. Yanî kurê qîza meriv e a qîza wî kurî. Qîza lawê qîza meriv. Tamam. Çima dibê ki. Seyda û we bint il emmî lil ummî. We bint il emmî lil ummî. Û qîza apê dê. Qîza apê dê. Qîza apê dê. Ewana nika çi ne? Ewana nika hedanetê nika. Saqit dibin ji hedanetê. Ew mîras ji wan re tune, ew ji wî jî saqit dibin a belê. Ji hedanetê saqit. We bintî emmetîn we binteyil xalî wel emmî. Sena dûne unsa du îbare ew kiriya. Dûne unsel xeyre muhremîn. Sade Mulkî. We suqûtu kullî ceddetîn la terîsû dûne unsa xeyrî mehremîn. Ew unsayê ku ne mehrem e ew ya saqit nabe, saqit nabe. Kî çi? Ke bintî xaletîn. Qîza xatiyê. We bintî emmetîn. Qîza metê. Ev ya ne waris e jî hema ji hedanetê saqit nabe. We binteyil xalî wel emmî. Qîzê xatiyê û qîzê xalê û qîzê apê. Qîz û qîza xalê û qîza apê belê. El eyl asehu la tesqutu vana saqit nabin bi kewniha geyre mehremîn. Ne mehrem in jî dîsa saqit nabin li şefeqetiha bil qerabetî ji bo bi eqrebatî merhemetê wan heye we hîdayetiha île terbiyetî hîdayeta wan bi bal terbiya sebiye va heye bil unusetî bi pîrekîtiyê. Belê. Got, Esih ew e wel esih ewa ye, îca wesanî qarşî esihê tesqut û saqit dibin, çima li ennel hedanete texrucu îla marîfetî bewatinîl umûrî ye. Erê. Çimkî hedanet van naskirina îş Tiştê yanî îçê hundir. Ve yeqe'u fîha el-îxtîlatu tam û îxtîlata tame tê ra çê dibe, madam kise fel îhtîyatu texsîsuha texsîsa hedanetê bil meharimî bira bi qasê ku mehrem alobe daha baş e. Bira evê ku ne mehrem in welew muennes bin jî bira. Hedanetê neke. Tamam xweş. Ev ya qewlê Yanî en azin de ê ku destmê ji wî bişkê bira ew hedanet tê dikir. Xweş e. Belê. Ve tesbutul hedanetu li kulli zekerîn mehremîn warisîn. Hedanet sabit e ji bo her mêrê. Ku mehrem be yanî teqdîra ku em wî sebî wî mêrkî bigihîne yek bikine mêr yek bikine jin destnimêjê wan nîkaha wan li hev nebe. Û warisî. Tamam. Ewana jî kel ebî, bav, wel ceddî, kal, wel exî, bira, we îbnul exî, kurê bir, wel emmî, ap. Tamam. Çima jî evet li quwweti qerabetihim bil mehremiyeti wel irsî wel welayeti. Wel irsî wel wilayeti. Ah, xweş. Deyca we tesbutul hedanetu li kulli mehremin warisîn ela tertîbil irsî, ser tertîba mîrasî. Belê. Halete îctîmaî, haletê ku top bibin, kîja waris be hedanet ji wê re ye. Yanî di irsê de kî li kîjan li pêş be, di hedanet de jî ew li pêş e. Ha. Feqed teqedeme keyfiyetuhu, keyfiyeta irsê, fî babihî, di babê irsê de derbas bû. Belê. Wekeza me got kî we tesbitu lî kullî zekerîn mehrem wekeza xeyrî mehrem, sabit e ji bo xeyrî mehremê re we we warîsin ku ew jî waris be. Mesê wekî çi? Ke îbnî Emî. Ha. Mehrem nine ku ra pê meriv. Mesela keçik e. Yek kur be yek qîz be nîkaha wan ji hev re nabe. Nîkaha wan ji hev re dibe ama dîsa jî ji hedanetê nakeve. Feyne lehu el hedanete, jê re hedanet heye. Mesela keçik be mana wê kurê apê wê li hev dibe, ji ber ku waris e û ne mehrem be jî heqê hedanetê jê re heye. Belê. Jê re heye. Ala sehîh. Çima liwfûrî şefeqetihî bil wilayet. Belê. Yanî ji bo ku şefeqeta wî pir e bi welîtiyê. Wela ana ku mal têkeve ortê tişkî merhemet merhemet namîne. Belê, belê, belê zor. Belê, kerê bike. Wela tuslemu ileyhi. Muştehatun. Wela tuslemu ileyhi muştehatun. Bel tuslemu ila siqatin ye'inuha. Yu'inuha, yu'inuha. Yu'inuha. Wela tuslemu ileyhi. Yanî ez ulan vê keçikê em bêjin balix e, ha mişteha ye, teslîmî kurê apê wê nake çikî nîkaha wê lê dibe, dibe zirarê bidê kê. Ey me teslîmî yekî bike. Wela tuslemu ileyhi muştehaten, hedanet nayê teslîmkirinê bi bal lawê apê ve ku hatibe heddê îştiyayê yanî neh deh salî ve. Ez ulan miştehaten be failê tuslemê yo. Bila mechûl e, wela tuslemu, nayê teslîmkirin, îleyî bal viya miştehatun. Îleyî bal îbnê emê ve miştehatun. Erê fail e, belê. Erê bel tuslemu îlâ thiqetîn. Yu'înuha. Bal yek î'tîbar lî be, yu'î, yu'î. Yu'înuha huwe, ew, ew siqetê an. Yu'înuha huwe kebintihî we xeyrîha. Ew xeyrîha. Ah. Yanî qîza, qîza vî kurê apê jî heye, qîza vî kurê apê. Em ê teslîmî qîza wî bikin. Wela îl mujtehad be nayê teslîmkirin ba layê. Ber tuslemu îla thiqetîn, em ê teslîmî yek î'tîbarî bikin. Ha ew ê yardima wê mujtehatê bike, huwe ev siqet ke bintihî we xeyrîhî xeyrîha. Mesela wekî qîza apê û xeyrê qîza apê em ê teslîmî wan bikin, teslîmî lawê apê nakin. Na na. Qîza lawê apê ha. Qîza lawê apê e. Yanî qîza wî jî heye pîrek e ew siqet e em ê teslîmî wê bikin ha. Em ê teslîmî qîza lawê apê bikin bira ew lawê apê yardima wê bike. Erê. Em teslîmî lawê apê nakin. Belê. Wesanî la hedanete lehu. Çima lîntîfail mehremiyetî mehremiyet tune ye. Xweş. Belê. Fein fuqide. Fî zekerî el ursu. Wel mehremîyetu. Di mêr de, terefê mêr de mîrasiyet tê tune be. Û mehremiyet jî tune. Wel mehremîyetu, mehremiyet jî tune be. Mesela wekî çi? Ke îbn el xalî û îbn el emmetî. Tamam. Lawê xalê, lawê emmetê. Tamam. Ewana ne mehremiyet heye û ne jî Irs heye. Ursiyet. Tamam. Ewil irs û dûn el mehremiyetî, mîras heye mehremiyet tune ye. Tamam. Kel xalî wel emmî Belê. Lil ummî wekî xal û apê ji terefê dê de. Tamam. Ew ya çi heye? Irs heye mehremiyet tune ye. Tamam. We ebîl ummî. Tamam. Bavê dê. Tamam. Fela hadanete lehu. Ew jî mehremiyet heye irs tune belê. Irs heye mehremiyet tune be hedanet jê tune. E ji ber ku irs tune, irs tune, e irs tune endî hedanet jî çênabe. Me got kî irs hebe dûnel mehremiyet tune be hedanet çênabe. Yanî irs heye mehremiyet tune. Fîlesah çima hedanet tune? Li du'fi qerabetî çimkî eqrebatiya wî zayîf e. Ez zonan jê tê fehmê ku mehremiyet di hedanet de di ser irsê de ya. Ya di mehremiyet lazim e yanî çimkî law be jî dahî law be dahî teslîmî îdekî ya wa qîra apê bibe. Yanî ez zonan quweta quweta mehremiyetê ji eva irsê zêde ye. Belê, kerem ke ez zonan. Wesanî lehul hedanetu, hedanet jê re heye li şefeqetihî bil qerabet. Eqrebatîkî heye ma. Belê. Eqrebatîkî heye bi navê bi eqrebatîkê merhemeta yî hebe. Belê. We îjtema'a zukûrun we înâsun, hem mêr hene hem pîrek hene, em ê hedanetê bidine kê, fel ummu tuqeddemu. Tamam. Ew ewilî bê dayîn ji dêr. Tamam. Thumma ummahatuha pêra diyê diya lima teqeddeme. Thumma el-ebu. Thumma yanî ev ya di wexta îjtîmaê de. Tamam. Thumma el-ebu ewanê yê ku me gotin Tamam. di tekiyetê de bû ev ya di îjtîmaê de. Tamam. Em ê ewilî bidine dê, dê, dî, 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 dî heta ku here dikare em ê bidine bavê. Tamam. Weqîle tuqeddemu aleyhî el-xaletu wel-uxtu min el-ummî. Tê miqeddemkirinê li ser bavê, xatî û xwişka ji dê. Belê. Xwişka dê. Çima li îdlaîhima bil-ummî evana jî digihîjine sebiyê bi dê. He bi dê digihîjine û li ser bavê dane wax wax wax. Wala ne wisa ye. He. Belê. He? Ne wisa ye zonan. Yanî qey şefeqeta wan çawa ji a bavê zêdetir dibe? Ez tişkî ter bêjim. Bêje. Sebîkî teslîmî te bikin tu çar rojan nikarî xwe yî. Ê wisa ye ema şefeqeta wan, şefeqeta bavê ji a vana ez êm zêdetir a. Kekê ji sebiya ra pîrek elvêrişî. Ê tam. Pîrek ne elvêrişlî bûna, sebra wan li vî îşî nîn bûna, meslekiyeta wan nebûna, ew xwe tala vî îşî bida bavê nade bida dê. Belê rast e wala. Wala ana çîçikî xwe ji ber mesleka xwe dana alî. Kerem ke tamam ez wala min fehm kir. Here here here. Here bira biqede, bira qonî biqede belê. Bi xilafil uxti lil ebî, xwişka ji bavê re na. Çima li îdlaiha bî çimkî bi bavê digihîje sebiyê. Wa huwa muqeddemun ala ummahatihi. Wa huwa ev mêr îja. Belê. Bi xilafil uxti lil ebî li îdlaiha bîhi ew. Îdlawê bi ebê ye, ew ya teslîmî wê nayê kirinê, we huwa muqeddemun ala ummahatî. Ew jî miqeddemê li ser diyê xwe ye. Bav miqeddemê li ser diyê xwe ye. We ba'dehunne. Piştî vana. Di piştî vana da el ceddu kal e. We ebûhu bavê kalê ye. We huwa kal muqeddemun ala ummahatî. Miqeddemê li ser Diyê xwe ye. We ba'dehunne. Piştî wan Ebil Cedî. Ebil Cedî bavê kalê ye. We we bavê kalê muqeddemin ala umma berî diyê xwe ye. Belê. We yuqeddem el aslu mîn zekerîn ew unsa asl çi mêr çi jin muqeddeme ala ma teqeddeme ser û mayê ku derbas dû de muqeddemê ala el haşiyetî li ser ê Weka vê li ser furu'a, weka. Ê kêlekê, ê kêlekê yanî bira, xwişk, bila. Men. Haşiye jî kel exî, bira, wel uxtî, xwişk. We în teqeddeme xîlafun bi teqdîmil uxtî. Welew çiqas derbas bû îxtîlaf bi teqdîma uxtê jî, ama esil miqeddemê li ser çi ne? Miqeddemê li ser haşiya ne. Men. Feîn fuqîdel aslu mine zekerî wel unsa yanî asl bav tune, dê tune, kal tune, kalê kalê tune, diya diya dê dê tune. Tamam. We hunake li wê derê he? Hewaşîn hewaş. Hewaşî hene yanî ê kêlekê hene. Tamam. Fel asa el aqrebu fel aqrebu minhun ji hewaşî. Eqreb fe. Çawa dibe? Fetuqeddemu el ixwetu wel exewatu ala geyri. Kel xaleti wel Xwişk emmet. û birwa û xwişk miqeddemê li ser geyran. Geyrê wan jî kel xaleti wel emmet. Li ser xal û xatiyan e, bele. Wekî xatî û meta. Bele. Ve îlla ey ve in lem yekun fîhim eqrebu, eqreb di wan de tune be, di van hewaşiya de. Çawa be? Bi en îstewû fil qurbî, fil qurabî, di nêzîkiyê de tev weke bûne, wê gavê fel unsa bi enes tê teqdîmkirin. Fetuqeddemul uxtu alel exî. Xwişke be bira be sebiyê teslîmî xwişkê bikin teslîmî bira nakin. Belê. Ve bintul exî ala îbnil exî. Qîda xwişkê heye qîda bira heye em ê bidine qîda xwişkê. Belê. Ve îlla ey ve în lem yekun fîhim unsa. Belê. Ke exeweynî ve îbney exîn. Tamam. Du bira hene ya du zariyê bira hene fe yuqra'u. Ew ê qur'a. Du bira bin em ê qur'a bikin. Belê. Feyuqeddemu men xerecet qur'etuhu tê miqeddemkirinê ala geyrihî ê ku qur'a wî derneket. Belê. Ve miqabilul asahî me got fel asah di qewlê asah da Belê. çawa ye? Fel asah el eqrebu me got. Belê. Ca miqabilê asahê weşanî du weş hene. Belê. Eheduma tuqeddemul înasu mutleqa. Eh. Mutleqa pîrek. Li pêş e. Çimkî ji hedanetê re pîrek elbet çîne. Tamam. Fetuqeddem el emmetu wel xaletu ala el exî wel emmî. Tamam. Met heye, bira heye, met. Ez wilam, xal û xatî, xal û xatî li ser, li ser bira û li ser apê tên teqdîmkirin. Tê teqdîmkirin. Tamam. Wesanî qewlê didiya, Tuqeddem el asabatu ala geyrihim. Asabe miqeddemê li ser geyrî asaban e. Çima? Liqiyamî bitedîb we talîm, çimkî asabe bin ew ê bêjin ê me ye, em ê edebekî xweşik bidinê, em ê bielimînin, bikine eğitimcî filan. Belê. Feyuqeddemu l-exu wel-emmu ala l-uxti wel-xaletî, bira miqeddemê li ser uxtê ye, em miqeddemê li ser xatiyê ye. Belê. Ve la hedanete li reqîqîn ve mecnûnîn ve fasiqîn. Tû tû tû. Wana meadiran. Belê. Hedanet ji bo kolê re tune ye re çitî bi tune ye re kî bi çi xwe ke. Belê. Kî nikare xwe muhafize bike wê çi xelqê muhafize bike. Belê. Fasiq ne emîn e. Belê. Li'ennehu li'enneha hedanet wilayetun. Hedanet wilayet e. Ve leysû min ehliha ji ehlê wilayetê nîn. Xweş e. Her ez wilam. Ve kafirun ve la hedanete li reqîqin ve mecnûnîn ve fasiqîn û ve la hedanete li kafirin ala muslim. Tamam. Hedaneta kafirê li ser musulmanê tune. Çima? Li'ennehu la wilayete lehu aleyh. Wilayeta kafirê li ser musulmanê tune. Nabe, belê. Ve sewan fî ma zukire di edema wilayetê de ezzekeru vel unsa. Tamam, ferq tune. Ve reqîqul kullî vel ba'dî ve zû cunûnid daîmî vel munqati'î avana jî wilayeta wan tune. Evet. İlla. A. İlla îza kane yesîren ew vel muteqeti'îye bî. Yanî ev dînbûna wî ya koletiya wî hindik be. Ke yewmin fî senetî. Reqîqê temam reqîq e we ya ba'd reqîq e. Ê ku xwedî dînbûna daîmî ye. Vel muteqeti îlla ku muteqeti'î me îza kane yesîren. Yanî mesela ke yewmin we leyletin fî senetî. Leylet şey hatina. Ke yewmin. Na na ke yewmin fî senetî. Tamam. Yanî di salê de roj kî ya şev kî qismet. Tamam. Tişkî nabe. Belê. We nake we wela ew ke çi ke wela Ez zan we wela hedanete û we nakîhetî xeyre ebî tiflî. We nakîhetî xeyrî ebî tiflî lienna meşguletun anhu biheqî zewcî we în redîye. Belê. Nakîheta we nakîhetî xeyrî ebî tiflî. Mesela. Pîreka bavê wî nîne, pîreka yekî din e. Ez wilan pîreka yekî din e. Pîrek nakîha yekî din e, ne xeyr ne bavê tiflê ye. Tamam. Ew ya nadine wî jî nik û her ji wê re jî tune. Hedane ji wê re jî tune. Tamam. Çima? Lienna nakîha xeyrî ebê meşgûletun anhu meşgûlê Serê ye bi heqî zewcî we în redîye çiqas sebîb mêrî qebûl bike jî dîsa min teslîm bibe na. Na, belê. Illa ammuhu ve ibnu ammihi ve ibnu axihi haythu radu. Illa ku apê sebiyê be ve ya kurê apê wî be ve ya kurê birê wî be û nakihê vê jinikê be em teslîm dikin haythu radu ku ew razî bin. Ku vana razî bin, yanî vana razî bê, raziyê bi hedaneta vî sebî li ba pîreka wan e dibe. Razî bin em teslîm dikin. Li'enne likulli minhum heqqen fil hedanetî di hedanetê de heye. Bi xilafil ecnebî, belê. Bi xilafil ecnebî, ecnebî be em nikarin teslîm. Belê. Ve sanî la hedanete leha fî zalike di vî qasî de hedanet tune ye. Kel ecnebî. Yanî vana merdî bi jina. Kel ecnebî wekî xerîbê hedanet tune. Tamam, xweş. Belê. Fe în kana tiflu radî'en. Tamam. Ew sebî ku em teslîmî xelqê dikin em bibên li ber şîr e. Belê. Uşturite fî subûtil hedanetî li ummîhî. En terdi'ehu ale sehîh. Belê. En terdi'ehu ale sehîh. Gerek şîr jî bidê. Tabi tabi. Her. Heta ku em teslîmê sebîyê teslîmî diya wî bikin gerek şîr jî bidê. Belê belê. Fesanî la yuşteretu. Ne şert. Şîrdan ne şert. Ve alel ebî li ser bavê ye îstîcaru murdi'atîn. Terdi'uhu inde ummî. Yekî pîrekek pê şîr bidê kê wî îcare bike. Îcare bike turdi'u inde ummihî li cem diya wî bidê. Yanî îstîcar. Belê. Ew hera cem diya wî şîr bidê. Belê. Wel ewwelu ê ewil ku dibê Gere şîr bidê kê e. Qale gotiye fî teklîfil ebî zalike usrun aleyh. Viya zorlama ye ser bavê. Heytû tenteqîlu l-murdi'atu îlâ meskenil ummî ew ê murdi'a hera ciyê tê şîr bidê kê xêrê tê qebûl bike neke. Wisa zehmet çêdibe belê. Fein kemulet naqiseten. Belê. Yen eger kamil bû dê halkenê nuqsan bû kamil bû. E. Ça bi en utiqet. Azad, azad kirin. Dîn bû efaqet. Erê. Ve ya fasiq bû tabet. Erê. Ew eslemet kafir bû belê. Ew eslemet kafir bû misilman bû. Tamam. Ew tuliqet. Menkuheten. Menkuheten. Di nîkahê de bû hat berdanê. Ew tuliqet menkuhetun. Eva ku menkuh bû hate berdanê. Hate berdanê. Hadanet. Hadanet. Çima Yanî sebete lewel hadanetu belê lî zewalil manî. Xuş. Xuş. Yanî diya sebî Tamam. jina yekî din bû. Here here here. Belê belê belê. Here ez olam here here. Hurmaye lo. Ez olam here tu here. Tu rehet bûbî ez ê bixwînim. Tu rehet bûbî ez ê bixwînim. Belê. Fe in gabetil ummu. Belê. Dê hunda bû. Tamam. Ew imtenaat min el hadanetî. Belê. We naqu. Tamam. Felil ceddetî ale sehîh ji pîrê re ye. Tamam. Kema lew matet dê bimire, ew cunne dîn bibe, ew ê diya dê. Yanî ew ji dewrê derê dê derê pîr dikeve dewrê. Belê. Diya dê dikeve dewrê. Wesanî diya dê nakeve dewrê. Bel tekûn li sultan. Bel tekûn hedanet li sultanî. Tamam. Sultan. Kema lew gabel weliyyu Fi nîkahî. Fi nîkahî. Ha. Welî gayî bibe ji bo nîkahê ra ew ê kî bikeve dewrê? Sultan. Erê. Yanî sultan derken walî ye. Êk teserufatiya wî heye. Belê. Hakim e bî. Kema lew gabel weliyyu linnikâhi ew udile. Ez ulan kema lew gabe ew udile. Ya jî Wekî din çi ye? Îbarê wan milheşî. Ew udile tenteqilul welayetu lissultani la lil eb'adi. Kema lew gabel weliyyu linnikâhi ew udile jê bê menekirinê tenteqilul neqil dibe el wilayetu lissultani la lil eb'adi. Belê. Wilayet çi sultan re naçe jê dûr. Û ez zonan belkî weliyê wê li hefsê da be ya weliyê wê ji ji welayetê were men'kirin ew çaxê dîrek naçe bal ê dûr va hema diçe ba sultan va. Belê. Belê. Yanî ev hedanet na. Belê. Hedanet. Îca dibê kî we ucîbe em nadin sultan em cewab didin bi enne el-qerîbe eşfeqû we ekser fîraxen mine sultanî. Ha. Ê ku nêj be daha merhemeta wî heye û daha. Zemanê wî ku sebiyê xwekî bike diha heye o halde em nadine sûkê. Yanî ew ew ke. Yanî ev ev we ucîbe ev kîjan cewab dide? Qewlê sanî nîne ne wisa? Ev hedanet e. Ha yanî qewlê ewel e. Qewlê ewel e cewab dide ne? هذا هذا الذي تقدم كله في طفل غير مميز. Eh tamam. Ew sebiyê çûçik. Wel-mumeyyizu, sebiyê mumeyyiz, în îfteqere Wel-mumeyyizu, în îftereqe. Ez li wel-mumeyyizu me got în îftereqe ebewahu. Dê û bavê jev qetiyan hevber dane mîne nîkahî. În îftereqe ebewahu, evan bi jev şifî lo me mîne nîkahî. Kane. Nîkahê jev qetiyane. Kane inde men eqarib minhuma. Bixwe zehra bakê ji dê. Ku jinkê hevber dan di ortama de sebîkî heye mumeyyiz e. Bak sebiyê ne mumeyyiz be em didine dê. Tamam. Sebî ku mumeyyiz be ew ê gavê inde men îxtare minhuma. Sebî îxtiyariya kê bike ji wî re. Tamam. Belê. Li'ennehu sallallahu aleyhi ve sellem xeyyere gulamen beyne ebîhi ve ummîhi. Hesene ve Tirmizî. Xweş. Sebîkî ku Şefqet dî bavî ku sebî ra min meyît bû ku tu diya xulkî bavî xulkînî mixeyir. Belê. Ama di vir da nabêje ku sebiyê kîja helaniye behsê nake. Belê. Ê ê miheqeq demekî di kitabê şerhê hedîsê de wê bêje belkî dewama hedîsê de hebe. Ha? Dewama hedîsê de heye. Belê. Dewama hedîsê de hema dizanim. Belê Fein belê. kane fî ehedîhima di dê bavê de cinûn in ew kufr in ew rîq in ew fisq in ew Neke hed bê ecnebî yem çû bi dilamkê xerîb re zewicî. Ne. Fel heqqu lil axerî heq jê dire, faqat, sadece jê dire. Ne. Wela texyîre texyîr tune. Em sebiyê mixeyer nakin. Ne wisa. Yanî hela hela qîz be tu bidî. Ew ê were ew ê were ew jî behsa qîzê behsa qîzê dike. Dewam bike dewam bike Zola. Fel heqqu lil axerî faqat. Mene. Wela texyîre texyîr tune. Mene. Ve yuxeyyeru beyne ummîn ve ceddîn. Tamam. Dê heye û kal heye liennehu kal bi menzîletil ebî mixeyyer e. Wî de jî Tamam. mixeyyer e. Tamam. Ve keda exîn ve emmîn nabeyna apê û birê. Ew emmîn me'el ummî. A keda exun ew emmin me'el eb me'el ummî. E. Mixeyyer dibe ev mumeyîz di nabeyna bira, ap, ap digel dê. Erê. Yanî dê jî heye, ewana jî hene mixeyyer in. Tamam. Ew ebîn mea uxtîn ew xaletîn fîl aseh. Bav heye, xwişk heye, xatî heye, sebî mumeyîz e mixeyyer. Tamam. Wesanî yuqeddemu fîl ewweleynî el ummu. Di eva wextê ku bira û ap be, odê be. Umm û cedd in. Yuqeddem el ummiyye. We fîl exîr ebun mea uxtîn û ew xaletîn be, el eb û eb miqeddem. Tamam. Ve în îxtare ehedehuma eyl ebeweynî. Belê. Ew men lehiqehu bihima, kema dikir, wekî ku wan meseleyek wan me gotin yê ku lehiqê bi dê bavê ne. Tamam. Ve în îxtare ehedehuma. Summe el axere. Ha? Yani. Bavê Elî ji bo ez herim ji ba bavê xwe ku ez herim ba diya xwe. Ji ba diya xwe ez herim ba bavê xwe. Tamam. Hewwele îleyhi. Hewwile îleyhi. Ha, ew ê were, were fetilandin bal wî bavê. Bira here. Bira here, belê. Bira here. Çima liennehu qed yesulu lehu ala xîlafî ma zanne. Ha. Belkî ewil heqê diya xwe de kotî düşünce bû, paşê düşünceyê xweş bûye bira here. Belê. Ew yaxud de liennehu qed yesulu lehu l-emru ala xîlafî ma zanne ew yetegeyyeru halu men îxtarehu ewwelen. Ya ew evê ku ewilî îxtiyar kiriye halê wî degiş bûye belkî. Yanî mesela ewilî bavî jê re baş bû paşê dest pê kiriye jê re ne baş e. Jinî anî ya ana jê pê re neta. Tamam. Tamam xweş e. Welew reca'a an îxtiyarî. An îxtiyarê sanî ilel ewelî. Ilel ewelî uîde. Eger sebî vegere mumeyyiz yan. Ji îxtiyariya em bêjin ku ji dê çû bava dîsa ku ez herme bab dê uîde bê vegere. Îleyhî bi bal êsanî ve kema. Lew tas kema lew. Na na. Kema tasduqu bî îbaretun musannife. Kema tasduqu bî îbaretun musannife. Erê îbarê musannife jî wî dide. Yanî carkî çû baviya, carkî çû bîra, carkî çû çiqa inî ew ji xwe serbest e ha. Belê. Serbest e, kêfa xwe ye. Belê. Fe in ixtara el-ebbe zekerun lem yemne'hu ziyaretu ummihi. Eger sebî ixtiyariya ebê bike Fe in ixtara el-ebe zekerun, sebiyê lawî, lem yemne'hu, bav men'a wî nake ziyarete ummî. Diyey bira were ziyaretê tişkî nabe, belê. Na na, na men'a wî nake nabe neçe ziyarete diya xwe neke. Ha, îja ev erê, ew zeker here ziyarete diya xwe bike, belê. Wela ziyarete ummî. Wela yukellifuha el-xuruce li ziyaretiha. Yanî mêrik. Nabêje bira diya te were ziyaretiya te, tu neçî. Wê zorlamîş nake ji bo ziyaret. Nabê tu were sebiyê xwe ziyaret bike. Sebiyê berde bila re wê ziyaret bike tişt nabe. Belê. We yumne'u unsa min ziyareti ummiha. Ez wina we yemne'u, we yumne'u nîne. Fe in ixtare me got lem yemne', lem yemne'il ebu. Îja we yemne'u unsa. We yemne'u tamam el ebe ebu el unsa aqîz min ziyareti ummiha. Çima? Liteellifi siyaneti ve ademil. Burûzî. Burûz. Yanî. Çimkî ji bûna teellifi siyaneti ve ademil burûzî. Ji bo ku derneyê derva bariz nebe ji xelkê re û ji bûna ku. Muhafaza lê daha uygun e. Pîrek yanî pîreke bila xwe muhafaza bike belê. Muhafaza bike. Wel ummu ewla mînha bil xurûcî li ziyaretiha. A diya wê bira were ziyaretiya wê belê. Diya wê bira bê wê bibîne. Ne ku ew here diya wê. Tamam ez bim. Ewa ku mumeyîz a. Belê belê here kerem ke belê. Wela yemna'uha eyl umme duxulen aleyhima zaireten. Tamam xweş. Men'e nake bav ha ummê duxulen aleyhima duxula ser qîc û lawê zaireten ku bê ziyareta wan bike merî nikare men'a bike. Belê belê nikare man'e bibe belê. We ziyaretu merreten fi eyyam, li heftê çend roja carkî. Belê. Alel adetî. Çima? La fi kulli yewmin. Belê. Lianne fi kulli yewmin. Na na ez La fi kulli yewmin. A alel adetî la fi kulli yewmin. Her ro her ro nîne a. Endî endî ji te'mê derraxe. We îza zaret la tutîlul mekse. Ziyaret kir pir nasekine. Belê. Fe in merida. Tamam. Mêrik û û bav nexweş ketin diyelim. Na na. Fel um û ewla. Ez olam. Fe in merida yanî keçik û kurik kîjan di ji wan dibin nexweş ketin. Fel um û ewla bî temrîdihima. Dê ewlatir e ku re li wan binêre. Fel um û. Tamam. Ewla. Bî temrîdihima. Em şîretiya wan bike. Yanî dê daha ewla ye. Yanî kurê wê û qîza wê nexweş ketin ji bav û ji dê. Ez olam fe în merîda, kur û qîz. A fel ummu ewla bi temrîdîhima lienneha ehda îleyhim minel ebbi we nehwî. A. Lienneha um ehda îleyhî minel ebbi we nehwî. Dê ji bavê daha. Çêtir li wan binêre belê. Fe in radiye bihi fi beytihi fezake, eger ku mêrik razî bibe bila di malekî de dê lê bê lê bine re baş e. We illa eger razî nebe fe fi beytiha di mala jinikê. We ye'uduhuma îca wê mêrik here ziyaretiya wan. Belê. We yehterizu fi şiqeyni anil xulweti biha. Anil xelweti biha. Yanî kil mala wî be çil mala jinikê be. Eh eh. Yanî çil mala wî çi sebî her mala wî çi ew were mala jinik were mala mêrik ama bi jinikê tek namîne. A ger muhafiza xwe ji xelweta bi jinikê re bike belê. Çimkî mehremê hevdu nîne ye hevdu ber. Belê belê belê. Îş xera kirine. Ve în îxtara eyl umme zekerun ê ku mêr e tebî mêrê mumeyîz îxtiyariya diya xwe kir. Tamam. Fe îndeha leylen şev li ba diya xwe ye ve îndel ebî neharen Yuedîbu. bi rojê li ba bavê bevî yuedîbuhu bil umûrî dîniyetî ve dunyewiyetî ji bo kî bielimîne dînê wî, dunya wî, mala min e bavê wî ana eynî wisa dike. Erê, belê zora. Ve yusellimuhu. Li mektebîn. Li mektebîn ew zî hurfetîn ew teslîmî mekteb bike û qulê bike ya sinetekî bike yeteellemu minhuma. El kitabete wel hirfete. Ji wan. El kitabete mektebê wel hirfete sinetê. Belê. Ew unsa, eger qîz be, fe'indeha wê li cem dê be leylen we neharen, şev û rojê. Tamam. Yezûruha el-ebu alel-'abd, lê bav wê ziyarê. Belê. Wela yetlubu Wela yetlubu ihdaraha indehu, nabêje bila ew bê bimîne. Ew ê here wê. Belê. We în ixtarhuma uxri'e. Belê. Eger sebî hem dê jî şeşmiş bike hem bavê ê uxri'e beynehuma. Ah. We yekûnu sebî inde men xerecet qur'etuhu minhuma. Ji kê qur'eta kê derkeve ji bavê. Belê. We în lem yexter wahiden minhuma. Yekî jî îxtiyar neke fel ummu ewla. Çima? Li'ennel hadanete leha. We lem yexter xeyruha. We lem yuxter xeyruha. We lem yexter. Welem welem yexter geyreha, geyrê wê îxtiyar neke. Nikare îxtiyar bike, belê. Weqîle yuqra'u beynehuma, Tamam. ê bê qur'e kirin. Çima? Li'enne el-hadanete li kulli minhuma ji mêrk û jinkê tev re ye. Belê. Hada kulluhu fil muqîmeynî. Kulluhu fil muqîmîne, ê ku Fil muqîmeynî, dê û bav, ez û dê û bav her du jî muqîm bin, ne misafir bin. Hada kulluhu fil muqîmeynî. Dê bavê miqîm dibin. Ewan ev ê ku em teslîmê wan bikin ê miqîm dibin yan ê pêşî Em behsa dê û bavê na em behsa dê û bavê dikin. Wê ana derê dê û bav derên seferê jî binê fîl muqîmeynî ez wan tu wisa bêje tu bêje welew erade eheduhuma binê. Erade eheduhuma sefera hacetîn ke hecîn we ticaretîn kane el-weledul mumeyyizu we geyruhu me'al muqîmî heta ye'ude. Ha. Heta ye'ude el-misafir. Çima? Li xeterî sefer. Ah xweş. Ehlika seferê. Belê. Bes ewan talet muddetu mudê seferê em na çi nedin. Belê. Ve seferu nuqletin fel ebu ewla minel ummi bil hadaneti hîzen lin nesebi. Belê. Ya sefera nuqletê yanî ji ra dere wî memleketê ji wî memleketê dere wî memleketê ha a nuqletê. Ha. Û gavê fel ebu ewla minel ummi bil hadaneti çima hîzen lin Tevî ji bo neseba wî mihafize bimîne. Yanî qel qelbê va ya kurê filan kesê, belê. Yanî mesela îro wa pirê zemanê Osmînlî Mosmînlî qe şêrê nêkara hûn sirgûnî memleketa kirin ana her kes nesebê xwe ji memleketê xwe ji eşîreta xwe hûnda kirî. Eyn, belê zor. Ve în kane huwel murîdu lisseferî. Îja sebî. Sebî dertê Ve în kane huwel murîdu lisseferî. Tamam. Eger ew jî îrada seferê bike lakîn bi şertî emnî terîqîhî. Wel beledil meqsûdî lehu. He? Erê ha, belê belê. Tamam bike. Ve în kane huwe el murîde lisseferî. Eger ew jî îrada seferê bike ew sebî. Tamam. Lakîn bi şertî emnî terîqî riya wî salam be. Tamam. Wel beledil meqsûdî lehu û beledê ku meqsûdî lehu be ew jî emîn be. Qîle we mesafetî qesrîn beynel beledeynî be. Ê bê menekirinê ama bi xîlafî ma dûnehuma, ma dûnê mesafa. Qesrê be. Ewa be ma dûnê mesafa qesrê be fekel muqîmeynî. Eynî weke ku li malê be nêz a tişkî nabe. Wel aslehu la ferqe, wê gav ku ma dûnê mesafa qesrê be ferq tune. Welew kana terîqu mexûfen ew el beledul mexsûdu geyre memûnî. Li xaretin we nehwîha. Li xaretin çimkî hicûm micûm hene dizî heye. Tamam. We xeyrî xeyrî xaret. Tamam. Lem yekun lehu întisa'ul weledî we îstishabihî. Seyda Ve meharim el asabetî. Belê. Ev ya. Meharimê asabî wekî çi? Kel ceddî, kal, wel emmî, ap, wel xaletî, Belê. wel exî, bira, fi hadel mezkûrî fi seferin nuqletî kel ebî. Belê. Tu çi? Ke ev asabe di sefera nuqletê de Belê. ewla minel ummî bil hadanetî hîfzen linnesebî. Ewlatirê ji dê ye Bi hedanetê ji bo muhafizan nesebî. Erê. Ve keda eynî wekî ebê wekî ew kê ye wekî wekî me got wekî vana wekî bavê ne meharim li asabetî kelebî ne. Ve keda îbnu emmîn lî zekerîn kedalîke eyda. Kurê apê be. Ji dê ewlad tune. Ew jî sefera nuqletê de ew jî wekî bira mira ye. Belê. Wela yu'ta en unsa a ku qît ve nayê dayîn ji kurê apê re. Erê. Çima hîdine min el xelwetî fiya tirsa ku ew pê re tenê bimîne. Belê. Li întîfa el mehremiyetî çimkî mehremiyet di navbeyna wan de tune ye. Belê. Fe în rafeqethu bintuhu eger qîza wî jî pê re be. Yanî sulîm el weledu unsa weledê unsa îleyha e bê teslîmkirinê bal qîzê ve. Erê. We bî zalîke tu'menul xelwetu. Belê. Emnîtiya ji xelwetê çêdibe. Belê. Esabekumullahu xeyrên kesîra.